Li bajarê Amedê digerim te nabînim, digerim te nabînim. Boy xatirê beşnatem ketim çol û yabana. Vay li min, vay li min, vay li min, vay li min. Li Bakurê Kurdistanê li gelek deveran hunermend û sinetkarên ku hatine jibîrkirin hene. Yek ji van hunermendan jî Zülfü Yoldaş an jî Aşiq Zülfü ye ku bi salan e bi gelek cureyên hunerê û senetkariyê bi hezaran berhem dane. Aşiq Zülfî li Amedê di dikaneke biçûk de bi derfetên xwe yên kêm debara jiyana xwe dike. Aşiq Zülfî bi zîrekbûn û jêhatîtiya xwe şexsiyeteke gelek rengîn û balkêş e. Ew dikare bi gelek cureyên pîşe kar bike û di heman demê de jî hunera xwe biafirîne. 19 heb meslegê me hene. 19 heb. Şair, bestekar, söz yazarı, araştırmacı, dengbêj, ozan, halk ozanı, ser bêjim memuriyetî min çêkiribû, on parmak daktilo xocası, masaj çiçegeri ustası, fotoğraf albümleri ustası, tesbih ustası, tesbiha çêdikim. Erbane ustası, cümbüş ustası, ud ustası, ud, davul ustası, def ustası, bendir ustası, müezzin, imam, mevlütxan, tam 19. Vana giş destê min tê, mewlûd jî ez çar zimana dixwînim. Aşiq Zülfî ji rêbaz û rengên hunera niha bigiliye û amaje dike ku hunermendiya berê ji dil bû û her hunermendekî rengek û rêbazeke xwe hebû, lê niha di hunerê de ev rewş qet nemaye. Xezal xezal. Mesela Mehmet Arif Cizîrî, Hesen Cizîrî, Meyrem Xan, Kapûs Axa, Buhacî Seydo, Elî Qereçdaxî, Eşeşan, Mehmûd Xizir, ciyê vana Husênê Farê her kes nikane ciyê vana bigire. Ana derketine tişt nizanin yanî. Wer hunerê wan tune. Ew e dibên em hunermend in, em senetkar in feqet ka? Mîna ê berê ne qîmetê me ya. Mesela ez jî hatime vî salî ez hîna Mehmet Arifê Cizîrî û Hesen Cizîrî ez aşiqê wan. Çünkü gerçekten usta min in, însanê westa min. Yani ne yapmacığa na teqlîd. Aşiq Zülfî amaje dike ku di destpêka hunermendiya wî de hunermenda Kurd a navdar Eyşe Şan xwediyê roleke girîng e. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Eyşe Şan jî cîranê me bû rehmetlî li Erbedaşê, li mehela Erbedaşê. Ê wî çaxî rehmetlî 15 sal ji min mestir bû. Heh, mestir bû. Ê wextê me başta vî işî jî kir, em bû hevdu re konseran diçûn, turne me çêdikir. Sallana sallana neçe seravê Yıkanmış esbabın raxa ber tavê Bir öpücük isterim pera de bavê. Aşiq Zülfî 65 salî ye û amaje dike ku destpêka hunermendiya wî de dengbêjan bandoreke mezin li ser wî kirine. Ji ber wê yekê jî ew ti carî qeset û plaqên dengbêjan ji ber serê xwe kêm nake. Zülfî Yoldaş an jî navê ku pê tê naskirin Aşiq Zülfî. Ev 45 sal e bi helbestên xwe, bi stranên xwe û bi muzîka xwe hunera Bakurê Kurdistanê av dide û di her tiliyekiyê wî de hunerek veşartiye. Mahir Yüksel, Rûdaw.